Gelî temaşevana ayeteke dî jî di vê derheqê de em ê wê jî bi bîr bênin. Suretê Gafir navekî wî dibê suretê Mümin. Ayeta şeşa û berdewama wî. Xwe Teala beriya vê behsa hilaka gelek qewma dike. Îdî Xwe Teala dibê wekezalike heqqet kelimetu rabbike dibê ha bi vî hawayî gotina Rabbê te heq bûwa alellezîne keferû gotina Rabbê te kelîma wî gotina wî li ser wanê kafir heq bûya. Yanî ew ê ku înkara Xuda û pêxemberê Xuda û kîtaba Xuda û roja qiyametê dikin, gotina wî heq bû li ser wa. Êdî ew gotina Xwedê çi ya? Ennehum ashabun nar. Xwe Teala gotiye ew hevalê êgir in. Bede gotineke Xwedê di derheqê kafira de heye. Qerareke Xuda heye. Ew çi ya? Ennehum ashabun narî. Evanê kafir Yanî ê ku înkara îlahtiya Allah dikin, înkara Rabbîtiya Allah dikin, înkara pêxemberekî ji pêxemberê Allah dikin, pêxemberê wî yê dawiyê Muhammed û kîtaba wî yê dawiyê Quranê qebûl nakin, kafir dibin yanî red û înkar dikin, Xwe Teala di derheqê wan de qerarek daya, gotinek gotiya, ew gotina wî heq bûye, hatiye cih, got çi ye ew gotina wî? Ennehum ashabun narî. Ew hevalê êgir in. Yanî hevalê cehenemê ne. Ya va ayet eşkere eşkere dibêje ya. Ayet ey Müslüman heke baweriya te bi vê Qur'anê heye ev Qur'an Rabbê alemê eşkere eşkere me tê de hişyar dike dibê vanê kafir hevalê êgir in. Ê çawa êdî yekî got kafir bê tê bê Xwedê rehma xwe lê kê cihê wî cennet bê. Em berdewama ayetê bênin. Ellezîne yehmîlûnel arşe Ewan melayketê ku arşê Allah dihilgirin û we men hewlehu û yê li derdora arş yanî melayketin in Xwedê Teala wa wezîfedar kiriya ku arşê Xuda dihilgirin û melayketin in Xwedê Teala wan wezîfedar kiriye ku li hawîrdorê arş in. Êdî hikmeta îlahî em wê dirê nizanin çima Xwedê Teala hinek melaîket wezîfedar kirine bi vî tiştî, êdî ew Rebbê alemê dizane piştî ku Rebbê alemê wilo gotiya me jî îman û bawerî û teslîmiyet pê aniya em bawer dikin. Ha evan melaîketa yusebbîhûne bihemdî Rabbîhim. Tesbîhê Rebbê xwe dikin û digel hemdê wî jî dikin. Yanî dibêjin Subhanallahî we bîhemdihî. Subhanallahî we bîhemdihî. Yanî melayket Subhanallah dibêjin û Elhemdulillah dibêjin. Mana Subhanallah çi ya? Em Misliman em piştî li mêjê 33 caran dibê Subhanallah, 33 caran dibê Elhemdulillah, 33 caran dibê Allahu Ekber û her kêlîk jî heq e ku em bêjin Subhanallah. Mana Subhanallah çi ya? Yanî em Xwedê Teala pak û paqij didêrin ji her eybî û kêmayî û noqsaniyê ku muşrik û kafir Bêbextî û virrê ku li ji Xuda re dibêjin, em dibêjin Subhanallah, Xwe Teala ji vaqa kêmayî û eyb û noqsaniya î pak û munezeh a û î dûr a û î bêrî ya. We elhemdulillah û hemd û pesn her ji wî Allahî re bin. We yu'mînûne bîhî û van melaîketa îman û baweriyê jî bi wî Allahî tênin. Û van melaîketa we yestagfîrûne lillezîne amenû. Û ji vanê ehlê îmanê re jî îstixfarê dikin, daxwaziya efûkirina gunhê wan ji Allah dikin. Yanî dibê ya Rabbî gunhê bawermenda efû bike. Mezin hat fêhmê Mislimanê bawermend dibê ku gunehkar jî bê. Piştî ku îman û baweriya wî heye bi Allah, bi kîtaba Xuda, bi pêxemberê Xuda, hemû pêxember, hemû kîtab qebûl kiribin, helalê Xudê helal qebûl kiribê, heramê Xudê heram qebûl kiribê, lê belê hinek guneh jê peyde bûna, ha êdî Xwedê Teala dibê ev melaîket ji van bawermendan re daxwaziya efwa Gunehê wan dikin, dibê ya Rabbî tu gunehê wan efû bike û vê duayê ji wan re dibêjin. Dibê Rabbena wesi'te kulle şeyin rahmeten we ilmen. Ya Rabbî te hemû tişt dorpêç kiriye rehma te û ilmê te. Yanî ilmê te bi hemû tiştî heye û rehma te li vê dinyayê hemû tişt zetim kiriye. Fexfir lillezîne tabû. Mezina, melaîket çi dibêjin? Çi diayê dikin? Dibe ya Rabbî ê ku tewbe kiribin, ji kufra xwe, ji şirka xwe, ji gunehê xwe tewbe û poşman bûbin, ha ya Rabbî wana efû bike. Wettebe'û sebîleke û dabine pey riya te. Riya Allah ku ew riya Quranê ku ji Muhammed pêxemberê xwe re dawiyê re şiyandiya, a li pey wê rê herin. Ya Rabbî vanê wilo efû bike. Weqihim ezabel cehîm û wan biparêza, wan muhafaza bike ji ezabê cehenemê. Eva li vê dirê Xwe Teala behsa melaîketa dike dibê melaîket dua dikin dibê ya Rabbî vanê ku tewbe kiribin efû bike. Ji kufra xwe û ji şirka xwe û ji gunehê xwe tewbe kiribin, wetebe'û sebîleke û li pey riya te çûbin. Di şopa ku te şanî wa kirî wê dînê, wê îslama ku te ji wan re şiyandî, wê rêya te de bimeşin, ha ji wan re ya Rabbî gunehê wan efû bike û wan ji ezabê cehenemê biparêze, muhafaze bike. Manaya vê çi ye? Yanî ê ku tewbe nekiribê. Û li pey riya te nemeşiya bê, di wê riya ku te jê re şiyandî ji vê şerîetê re, ji vê îslamê re, ji vê qanûnê re teslîm nebûbin, wan efû neke. Rabbena we edxilhum cennatin cennati adnin Ya Rabbî wan têxe wan baxçê ku cihê seknê ne, elletî we'edtehum Ew cenneta ku te ji wan re we'de û soz û peyam te pê daye. Mezin Xwe Teala cennet ji kê re soz daye? Ha ji vayê bawermend re. Ji vayê ku li pey riya Xwedê û dînê Xwedê diçin. Bi ya Rebî wê cenneta ku te ji wan re soz daye wa têxe wan cenneta de. Wan jî we men salaha min abaihim we ezwacihim we zurriyatihim û bav û kalê wan û jin û mêrê wan ê û zurriyeta wan ê qenc salih wa jî tê xewa ceneta da. Yanî ayet didê fêmkirin ku şexsekî bawermend wextê ku bavê wî jî bawermend bê, pîreka wî bawermend bê yan pîrekeke bawermend ku mêrê wê jî îman û qenc bê salih bê û zuriyetê wa zarokê wa jî ku a salih bin a qenc bin musliman bin ew jî wê Xwe Teala wa bi hev re têxê wan ceneta da û wê di cenetê de wê hevdu bibînin. Inneke entel ezîzul hekîm Ya Rabbî tu ezîz î, tu serdest î û tu hekîm î, tu her tiştî bi hikmet î. Her tiştê te bi hikmet e. Wiha renga ayetê bi vî hawayî bi hezaran e. Bi hezaran ayetê wilo hene ku eşkere eşkere Xwe Teala dibê ez ê rehma xwe li misliman û bawermenda tenê bikim roja qiyametê û xezeba xwe cehnema xwe jî ez ê li kafira bikim.